جێدەرنە خۆجەهی سووری بەڵافکردن کە ڕۆژا دووشەمێ 11 گولانە 2020 هێزن تورکیە کاروانێکی لەشکریە دن دەرباسی سووریە کرد. لە گووری هەمان جێدەران کاروانی لەشکریە تورکی نیزی 20 بار هەلگر و ئۆتۆمبیلên لەشکری و ژالاڤên لەشکری و لۆجستیک پێک دەهات ji dergeheke Ferlûsînê sînorî bilîva Skenderon re li Bakurê Idlibê derbasî devera kêmkirina asta şer li devera Idliba Sûriyê bû û li baweragehên Tirkiyê li wê deverê bicîbû. Herwiha heman jêderan got ku roja dehê mehê karwanê leşkeriyê Tirkiyê ku bi kêmahî 55 bar helger û otomobîlên leşkerî bar kirî, bi alavên leşkerî û lojistîk ji dergeheke Ferlûsînê sînorî bilîva Skenderon re derbasî heman deverê bû. Rawangeha Sûriya Mafên Mirovan di vê derbarê de got ku ê derbasbûna 3180 zirîpoş bar helger û alavên leşkerî ji alî hêzên Tirkî ve ji destpêka rêkeftina agirbesta nû ve û ta niha bo devera kêmkirina asta şer li Sûriyê belge kiriye. Herwiha di berdewamiya derbasbûna karwanên leşkerî yên Tirkiyê ji Sûriyê re ji di duê sibata borî ve û ta niha hejmara tank, zirîpoş, barhelgirên kebîneyên nobedariyê û leşkeran û alavên leşkerî û çekên dijî mûşekan û radaran gihiştiye 6585 barhelgir û zirîpoş û alavên leşkerî. Li gorî rawangeha Sûriyê belge kiriye hejmara leşkerên di heman demê de Tirkiye ew derbasî Sûriyê kirine li Idlib, gundewarê Latqî û Heleb û Hemayê gihiştiye bêhtir ji 10300 leşkerî. Di demeke pêştir de rawangeha Sûriya Mafên Mirovan di raporteka xwe de amaje kirbû ku hejmara xalên Tirkiyên leşkerî jî li devera kêmkirina asta şer li Idlibê gihiştiye 59 xalên leşkerî.